Em ê behsa mazotê bikin. Mazot dibe ku ji bo her kesî ne girîng be, lê ji bo cotkaran, ji bo xwediyên muwelîdeyan, ji bo xwediyên otomobîlan mazot weke av çawa ji bo însana lazim e, ji bo wan jî mazot lazim e. Belavkirina mazota otomobîlan li Herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê bi riya kartên elektronîk êdî dibe. Rêveberiya Xweser jî biryar daye ku mazota otomobîlan û motoran bi riya kartên elektronîk be û wê êdî ew kart li xwediyên wan werin belav kirin. Rêveberiya Sûtemeniyê ya Rojavayê Kurdistanê û komîteyên girêdayî wê li herêma Cizîrê li parêzgeha Hesekê ji bo dayîna kartan êdî dest bi tomarkirina otomobîl û motoran kirine. Her şofêrek bi riya karta xwe wê êdî bikaribe mazotê bi dest xwe ve bîne. Rêveberî dide zanîn ku wan ev biryar standine ji bo ku krîza kêmbûna mazotê çareser bibe û weke ku we di vîdeo de dît xelk bi saetan di dora bidestxistina mazotê de mazotê de jî nesekine. Bêyî ku li xelk li bikaribin yanî li ser dorê bisekinin li pêşiya benzînxaneyan bi saetan bisekinin wê bi riya wê kartê bikaribin mazotê bi dest xwe ve bînin. Li aliyekî din xwediyên otomobîlan jî ji wê biryarê nerazî ne. Çima nerazî ne? Dibêjin ku sûtemeniya destnîşankirî têra otomobîlên wan nake. Ji ber wê yekê jî neçar dibin ku bi nirxekî biha, bi pereyekî biha li bazareke din, bazara reş mazotê bikir. Mazot bi çi qasî ye? Çi qas lîtir, çend lîtir li ser xelkê têne belavkirin? Di vê tabloyê de ez ê ji we re behsa wê bikin. Ji bo kêmkirina qerebalixiya li ser benzînxaneyan û tomarkirina otomobîlan ji aliyê komînan ve ji ber ku hûn dizanin li Rojavayê Kurdistanê li her taxekê komîn hene xelk diçine cem wan komînan xwe qeyd dikin, tomar dikin û li gora wê jî kertê bi dest xwe ve tînin. Tomarkirina ji tomarkirin ji kengî ve dest pê kiriye ji yekê meha pêncan 2020 vê mehê ve dest pê kiriye û meha çaran Na meha çaran e meha pêncan e. Ji meha çaran de dest pê kiriye û wê heta kengî bê ji meha çaran dest pê kiriye wê heta yekê meha pêncan 2022yan berdewam bike ne meha çaran meha yani tomarkirin heta yekê meha pêncan dirêj dike kesên ku kert bi dest xwe ve neanîne bi lez xwe bigihînin komînan û kerta xwe bistînin. Berî niha rêveberiya xweser li bajarê Reqa ku ew jî destê rêveberiyê de ye li wir ev biryar dabû dest pê kirin û kertên belavkirina mazotê li ser xelkê belav kiribûn. Zanyariyên rêveberiya sûtemeniyê ya rêveberiya xweser her lîtrek mazot bi 410 lêreyên Sûrî difiroşe xelkê. Ev yek. Li gorî mezinbûna otomobîlê belavkirina mazotê bi vî awayî ye. Yanî meselen otomobîla te eger biçûk be wê 150 lître mazot bide te. Eger otomobîla te navîn be yanî wesat be wê 200 lître mazot bigihên te. Jê bîtir nikarî. Otomobîlên mezin yanî meselen kamyon bin ne kamyonên zêde mezin kamyonên biçûk wê çiqas lître mazot bistînin wê 300 lître mazot bistînin. Lê kamyonên mezin bin wê hîn bîtir bistînin. Kamyonên mezin xwediyên kamyonên mezin wê 400 lître mazot bistînin. Li gorî heman zanyariyan di plana rêveberiya xweser de heye li derveyî karta elektronîk bi nirxê 800 heta 850 lêreyên Sûrî mazotê wê bifiroşe hinek benzînxaneyên girêdayî rêveberiya xweser yanî kesên ku kertê têra wan neke wê biçin li bazarên din bikirin wê biha bikirin çi qasî bêhtirî 850 lêreyên Sûrî be. Li bazara reşî adete yanî li cem me ne li Sûriyê ne jî li Rojavayê Kurdistanê bazara reş her vekirî ye. Yanî çiqas kontrol hebe jî lê bazara reş ile heye. Qaçax jî ne. Li bazara reş mazot biborînin gelekî bihatir e. Çiqas e li hinek cihan bi hezar lêreyên Sûrî mazot tê firotin her lîtrek Rêveberiya Sûtemeniyê jî li herêma Cizîrê dibêje nêzîkî 800 û yani nêzîkî 85 hezar otomobîlên biçûk û wesat naverast ku li ser mazotê kar dikin hene. Tenê li herêmên rêveberiya xweser 85 hezar otomobîlên ku bi mazotê kar dikin li wê derê hene û mecbûrin rojane mazotê bi dest xwe ve bînin.